Slava vanno bixêratin qenala me em ê îro bi hev ji Amedê hebenîsek çêbikin. Keremkin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Belê hevanno ji bo xwarina me malzemê me ev in: kevçek rûnê malî, kevçek ava îsota, kevçek ava bajana, biharatê me hene ew ji goriya daxwaziya dilê we ye, piyanek nîskê meyhebî, piyanek nok, ji piyanekî hinek kêmtir dan, nîv piyanê çayê rûnê ron, kevçek xwê, nîv kîlo goştê pas heye ê hestiye, pîvazeka hişkê ye. Werin em pêşî nîskê xwe hebî û nokê xwe li nava hev bixin. Em vêga danê xwe naxine navê, dan zû dipije, bila nîv saetî bikele, dûra em ê danê xwe bixine navê û em ê hêja wî jî bipijînin pêra. Sam hinekî li nava hev bixin û em ê goştê xwe jî bixine serê û em ê vêga ava xwe berdine serê. Belê hevalino ev xwarin li Amedê xwarineka kevnarê ye û jin dema ku diçûne hemamê vê xwarinê çê dikirin û datanîne ser agir hûrik hûrik dikeliya û heta ew dihatin xwarina wan jî dipijiye. Ji ber wî xwarineka piçikekî dûvedrêj e, weka di 3 saeta ancak dipije û dikarin di dukliyê de jî çê bikin, lê li ser agir wisa xweştir çê dibe. Me quşxana xwe danî ser agir, îdî vêga hinek xwê jî lê bikin û bila ew li wirê bikele û car carna jî lê binerin ku avayî lê ziwa bû, hinek av jî serê zêde bikin, heya bipije. Weka nîv saetî we xwarina me dikele, îdî em ê danê xwe jî bixine navê, ava me hinekî kêm e, em ê hinek ava din jî bixine serê û heta danê me jî hinekî bipije, em ê bisekinin. Em ê îdî vêga pîvazê xwe hişk biqelînin, ji bo wî em hinek rûn bixine tawa xwe. Heta rûnê me bihele, em ê bisekinin. Me pîvazê xwe jî hûrik hûrik hûr kiriye, em ê pîvazê xwe vêga weka 3-4 deqa biqelînin. Pîvazê me qeliyan, îdî em ê ava xwe bajana û a îsota jî bixine navê û em ê biharatê xwe jî lê bikin. Biharat jî goriya daxwaziya dilê we ye û çi biharat dixine navê û qîma xwe ne û hinek jî xwe em ê lê bikin û em ê li hev bixin heya û tealiya ava bajana jê hare. İdî em ê vêga pîvazê xwe û ava xwe bajana qelandî, em ê wî jî bixine navê weka 15-20 deqeyê jî em ê bikelînin basa îdî û ev ava wînakê reş hevalino ewnakê ji nîskê hebî ava wînakê wisa reş e, gel ku nîskê şîn vêga li marketa têne firotanê û wan bixine navê, ava wînakê wisa reş nayê. Ava xwe îsota û a bajana me xisê vêga sor bibe. Em sa binê tawa xwe jî delal paqij bikin û em bixine navê. Belê hevalino xwarina me 2 saetî de amade bû. Ger ku em dixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin, ji kerema xwe ji me re bine abone, layekekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê, ji TikTokê bişopînin. Navê me Kevanî Êlhe, saet û nûşîcan bejwara.